Dema xweş be, Rojava Kurdistanê gelek germ e. Li Rojavayê Kurdistanê heyeta Qesedê weke hûn dizanin li Şamê bû hevtin pêk dihatin ji bo entegrasyona Rojava û ya hikûmeta demkî ya Şamê. Li wê derê tê gotin ku li ser gelek xalan li hev kirine wê hêzên Kurdistanî, hêzên Rojava wek sê henga beşdar bibin û her wisa dîsa YPJ jî wek hengeke serbixwe wê li Rojava bimîne û hêzên antî-teror jî wek hengekê wê li hemû Rojava û Sûriyê xebatê bike li dijî terorê wê sînora biparêze. Li aliyê din li Bakurê Kurdistanê pêvajoya aştiyê dewam dike. Û komîsyon xwe amade dike ku rapora xwe ya dawî binivîse ka wê çi pêşniyaz bike ji bo mafên Kurdan. Piştre Kurd wê niqaş bikin lê niha bêjin dem Partî jî di wê komîsyonê de heye wek hûn dizanin. Li Başûrê Kurdistanê mixabin hêj tifaq çênebûye, hêj hevgirtin çênebûye. Nîşaneya herî berbiçav jî careke din li Bexdayê jî nekarîn bibine yek. Bi serê xwe namzed derxistine, PDK'ê namzedê xwe dîsa wekî berê namzedekî ku cara din jî di hilbijartinê serokkomariyê de têk çûbû kiriye namzed ku niha Wezîrê Karê Derve yê Iraqê ye Fuad Hisên destê rastê Mesûd Barzanî ye. Berê jî bûbû namzed û di hilbijartinên berê yê serokkomariya Iraqê de têk çûbû lê dîsa kiriye namzed. YNK'ê jî namzedê xwe diyar kiriye û bi wî awayî Tê gotin ku nêzî 40 kesî belkî zêdetir jî namzed hene ji bo Serokkomariya Iraqê. Lê mixabin Kurda dîsa nekariye tifaqa xwe çêkin li ser kursiyê Serokkomariyê şer dikin. Em ê bişopînin û li Rojhilat jî rojeveke germ heye, serhildan heye, berdewamiya şoreşa jin, jiyan, azadî di roja xwe ya nehan de ye. Di neh rojan de tê gotin ku 19 kes şehîd bûne, nêzî 1000 kesî hatine girtin. Îro jî Îranê dîsa êriş kir. Heşt jin girtin ku çar ji wan Kurd in ji malbata Xezayî ya Kirmanşahê ku malbata şehîdan e. Sê jin li Têranê hatine girtin û her wisa jinek jî li Sine û bi giştî heşt jin hatine girtin îro. Dîsa li Melekşaha Îlamê ku Îlam biçûktirîn eyalet Olê bihêztirîn wisa xuya dike ku di wan çalakiyan de ya herî xurt rabûye jî Îlam e. Piçûktirîn kantona Rojhilat e, piçûktirîn eyaleta Rojhilat e Îlam. Paytexta wê jî, navenda wê jî Îlam bi xwe ye. Li bajarê Melekşah ku girêdayî Îlamê ye, çalakî hebûn. Rejîma Îranê êriş kiribû, heşt kes şehîd bibûn ku doh sê şehîd hatibûne weşartin. Îranê li nexweşxaneyê jî êriş kiribû, nexweş girtibûne bin çavan. Bi giştî Tê gotin ku 80 Kurd hatine girtin, 38 yên Îlamê ne û yên din jî li Kirmanşanê hatine girtin. Rejîma Îranê bi wî awayî êrişên xwe dewam dike. Eyaletên Kurdistanê, kantonên Kurdistanê Hemedan, Loristan, Kirmaşan, Îlam û Bextiyarî tevlî wan çalakiyan bûne. Di çalakiyên ku niha kêm di eyaletên ku kêm beşdar bûne jî Urmiye û Sine ne ku berê aktîf dawrî çalakiya de bûn niha kêm xuya dikin lê eyaletên Kirmaşan û Îlam bi awayekî xurt beşdar bûne. Dîsa Loristan û Hemedan û Bextiyarî jî tevlî çalakiyan dibin. Çalakiyan li Têranê dest pê kiribû bi Nerazîbûna bazariyan, dikandaran dest pê kiribû lê rengê wê guherî. Dîsa bi sloganên ku têne avêtin, mirov dibîne ku berdewamiya şoreşa Jin, Jiyan, Azadî ye ku PJK'ê jî wisa bi nav kiribû. PJK'ê gotibû ku bêyî Kirmaşanê, bêyî Îlamê Kurdistan bê wate ye, yanî Kurdistan bê Kirmaşan nabe. Kirmaşan û Îlam dilên Kurdistanê ne û piştgirî dabû. Çalakiyên ku heyî her wisa şehîdê Melekşahê jî wek şehîdên Zagrosê, şehîdên Kurdên Azad bi nav kiribûn. Piştgiriyek jî ji Bakurê Kurdistanê ji aliyê dem Partiyê ve hate ragihandin. Dem Partî weke hûn dizanin nûnera gelê Bakurê Kurdistanê ye, li Tirkiyê nûnertiya gelê Kurd dike. Dem Partiyê hevserokên Dem Partiyê daxuyaniyek dan û piştgirî dane şoreşa Rojhilat û berxwedan û serhildana gelên li Îranê, dibêje ew belkî wekî nerazîbûna li dijî aboriyê an jî krîza ekonomî û aborî dest pê kir, lê ew ne tenê krîzeke aborî ye, ew xwestek û vîna gel ya daxwazên gel ên rewa ne ku azadiyê dixwazin û bi wî awayî demokrasiyê dixwazin. Em piştgiriya hemû hewldanên azadiyê yên li Îran û Rojhilatê Kurdistanê dikin, dibêje. Û Şêx Murşîd Xeznewî jî bi bangekê bang li partiyên Rojhilatê Kurdistanê kir. ku bibin yek, got, Êdî dem hatiye hûn beşên din ê Kurdistanê we gelek ked da, gelek xebat kir, we gelek şehîd dan, we yekemîn şehîdên Rojava da û bi wî awayî hûn xwişk û birayên me ne, em gelê Rojava piştgiriya we dikin, em ricayê dikin. Yek bi yek navê serokên partiyan got û behsa hevserokên PJK'ê jî kir. Bang li wan kir ku di bin ala Komara Kurdistanê de, bin ala Qazî Mihemed de, di bin alekê de bibin yek û tifaqa xwe çêkin. Bi wî awayî gelek di medya civakî de jî deng vedabû. Me got ku neh roj e li Rojhilat û li Îranê serhildan dewam dikin tevî sermaya zêde. Trump gefan dixwe. Her ku Trump gefan dixwe, Îran jî gefan li gel dixwe. Trump gefan li Îranê dixwe, rejîmê dixwe, dibêje tu gel bikujî ez ê bêm. Îran jî dibêje madem Trump û Îsraîl piştgiriyê dikin ez zêdetir bikujim. Îro jî Dadgeha Fermî ya Îranê got em çi rehmê bi wan nakin û serokê dînî yê Îranê jî Xamineyî jî gef li gel xwar. Bi wî awayî daxuyaniyên Trump wisa xuya dike ku destê rejîmê xurt dikin. Her tim wisa bûye. Bi daxuyaniyan dimînin ku hincete dine destê rejîmê ku êrişî gel bike. Eger semîmî ne, eger rast dibêjin bila înternet înterneta mecanî bidin. Dikarin bi rêya Sêrikan bi rêya mahwereyan dikarin înternetê bidin ku ti kes nikare kontrol ke. Lê nadin. Eger dixwazin tiştekî bikin bila bikin. Ne hewce nake daxuyaniya bidin û sor bikin û êrişên rejîmê rewa nîşan bidin li hemberî gel. Bi wî awayî nerazîbûn hene ku destê rejîmê xurt dike êrişî gel bike. Hedwêje te bikujî ez ê bêm. Di nava 2025 de ji 1500 ê zêdetir Kes hatine îdamkirin li Îranê. Di nava 44 salan de rêjeya herî bilind bûye. Ka tu li ku yî? Ma ew jî nekuştine. 1500 zêdetir kuştine. Her di nava neh rojan de 19 kes kuştine. Hezar kes hatine girtin. Ka te çi kir? Tenê bi daxuyaniya tu bikî ez ê bêm, tu bikî ez ê bêm, ew jî destê rejîmê xurt dike. Rejîm jî dibêje madem Amerîka û Îsraîl piştgiriya we dikin, hûn alîgirê wan in, ez ê jî bê rehm êrişî we bikim û bi wî awayî Rewa nîşe dide êrişên rejîmê ku êrişî gel bikin. Lê çi dibe bila bibe gel gav paş ve naoje, çalakî her ku diçin xurt dibin. Nêzî 70 bajaran dewam dikir. Rejîm jî ji tirsa ku xwendekar beşdar bibin, zanîngeh û cihên karê xwe dane girtinê û wekî hûn dizanin zanîngeha jî destekeke xurt dida wan çalakiyan. Di nava kesên hatine girtin de nava 80 kesê ku hatine girtin yê kurd e, deh ji wan jî xwendekarên zanîngehan e. Belê berxwedan dewam dike, serhildan dewam dike, em jî kêlî bi kêlî dişopînin, em ê hewl bidin dîsa agahiyê bigihîne destê me, ji we re ragihînin. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad, jin, jiyan, azadî.